ڕێخستنا دەوڵەتە ئیسلامی لە عێراق و شامێ داعشێ باژارێ تەدمورێ کۆنتڕۆل کرد و هێزن ئارتێشا سووری جێ دەرخستن لە گۆری زانیاریان ئەڤ یەکەمین شەڕە کو داعش بێی پرۆسەیەن خۆکوژیە و بێی ئۆتۆمبیلên تەقینەر سەرکەتنێ پێکتینە داعشێ دەستدانی سەر هەموو بارەگەهێن لەشکەری و ئاسایشی تەوی گرتیگەها لەشکەری یا تەدمورێ لەگەل مۆزەخانە و بانکا ناوەندی یاوی باژاری لە یا هەری گرنگ ئەوە کو دەستدانیە سەر جەبلخانەیەن چەکان ji encamaveyekê gelek girtiyên zindana Tedmurê rizgar bûn lê di heman demê de jî firokeyên artêşa Sûrî firokaxane û girtîgeha leşkerî bombebaran kirin. Giringiyeke stratejîk ji bajarê Tedmurê re heye ji ber ku ew navendariyên çûn û hatinên hundirê Sûriyeyê di navbera Bakur û Başûr de. Her wiha Tedmur nêzîkî bajarê Himsê ye ku ev bajar dibe dergeh li ser herêmên alîgirên desthilata Sûriyê. Giringiya Tedmurê vedgere hebûna zeviyên petrol û gazê li gel gelek cebilxaneyên mezin li vî bajarî. Bi ser de jî Tedmur nêzîkî Reqewdêra Zorê ye û dikeve ser hêla hejmarekê ji bajarên Iraqê ku li bin destê Daişê ne. Armanca rêxistina Daişê ji kontrolkirina Tedmurê ew ku qezenciyên leşkerî, coğrafîk û stratejîk li ser zeviyê bi dest bixîne. Her wiha dest deyne ser cebilxaneyên tijî çek û pêdawîstiyên şer. Bi heman awayî jî Sûdê ji samanên siruştî û petrolê li vî bajarî bike. Êdî pêşketinên mezin li orta û rojavayê Sûriyê pêk bîne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.